Miştûmirên Trump û Clinton roja Duşemê bû cihê reaksiyonên ciyawaz di nav xelkê de. Di demekê de ku pêşbînî dibû gelek babet bên gotûbêjkirin, hinek dibêjin ku babetên girîng nehatin behskirin. Ez dibêjim pîçek aramtir bû. Gelek gotinên xirab nehatin kirin. Hêviya min ew bû ku pitir li ser qanûna biaxivin, lê mixabin wan tenê hevdu kêm dikirin. Trump bar li ser wê yekê kişand ku di sala 2008 de Clinton dijî Serokê Amerîka Barack Obama axivî û niha ew bi başî behsa wî dike. Gelo ev yek wê çend karîgerî li ser nerînên dengdarên Clinton bike? Di nerîna min de dengdar gelek balê nadin ser vê babetê û dijî wê bi kar nayînin. Clinton da zanîn ku Trump wêneka pir xirab dirust dike li ser civaka Efrîqiyên Amerîkî yên ku pêwîst bi alîkariyê ne li şûna dijberiyê. Ez bawerim xemê wî hene li dor civaka Amerîkiyên reş û wî ev yek di axaftina xwe de ragihand di çarçoweya yasa û biryarê de. Gelek dengdar dibînin ku hêjta planên dijî terorê ne zelal in ji her du aliyan ve. Ez bawerim pirsgirêk li vir ew e wek welatiyekî ez bêhtir hatime paşguhxistin û ez ê herdem bipirsim, gelo me têra xwe rastî hene ku em karibin biryaran bidin? Ez dibêjim dema ew derbasî nivîsîngeha serokatiyê be, dê wî tîmeka piştgiriyê hebe wek Hillary û dê ew agahdariyên bêhtir bidin wî, bi hêviya ku baştir be ji yên berê heyî. Ta dawiya hilbijartinan du miştûmirên din mane di navbera Clinton û Trump de. Gelo wê nerîna xelkê bête guhertin ya wek xwe bimîne? Revîn Doskî, Dengê Amerîka.